Belê temaşevanên hêja niha jî me mêvandariya şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebas kiriye. Dem baş Doktor. Dem baş. Doktor Mehmûd. Eywa. Dengê tê wa. Dem baş. Dem baş ka. Doktor Mehmûd derbarê stratejîya Amerîkî ya nû li ser doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê du nerîn hene. Hin alî dibînin ku ew stratejî wê bi şêweyekî geşbîn, bi şêweyekî erênî li ser bandorê li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bike û hin jî dibînin ku nezelaliyek derbarê wê stratejiyê de heye. Tu wek siyasetmedarê Kurd, tu wek şirovekarekî siyasî, tu çawa stratejiya Amerîkî ya nû derbarê doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dibînî? Silav û rêz. Bi taybet ez dikarê bêjê taktîka Amerîkî ne nû e ya ku niha Trump, îdara Trump dest pê dike ne nû e. Ev na dikarê bêjê haya bêtirî salekê taktîkeke nû dest pê kiriye û ez dibînim û Amerîkî bi taybet ti cara ji Rojhilatî Furatê dernakeve ji ber rojkê tu dimêzênê me dît wextê got sê siyasetmedarê girîng ew dikarê berdarkê îdara Trump bixwe dane xuyakirin û hebûn û nebûna Amerîkiya li Rojhilatê Furatê dikevê berjewend dikevê wê xala hemberî ku hebûn û nebûna Îranê de. Piştî wê re heta John Bolton ji kê zêde kir got ku ino em Di vir de dimînin heta guhertineke ramyarî xurt di hundirê rejîma Beşar de çêbibe. Demeke ev hat dê xuyakirin û Amerîkî tektîka xwe deynin û wê di Sûrî de bimîne. Taban di vê dê de wê nakokî di navbera wê û Rûsya de mîne. Niha tu dimêzênî nakokî ji yê we naye ser Idlibê. Ez bawer dikim rû piştî Idlibê wê Efrîn bibe nakokîke gelekî xurt. Berî ku bigihê warê axiftin û guftûgoyê di navbera Rûsya Amerîka ser Rojhilatê Furatê, dizmêzên Amerîka zordestiya xwe dike ji bonî problemê Idlibê zêde bike. Ne ku dixwaze bi piştgirtiya opozisyonê bike ne ebedin. Ew nama dişêne ji Rûsya re û em ê lev bikin piştî Idlibê û tu têkilî ew axiftin ser Rojhilatî Furatê ne. Ev dikevê xal, dikevê çi têkilî Amerîkî bi Kurda re bikin ser pirsa te yanî. Ez bawer dikim di vî warî de Amerîkî bi taybet berjewendiyê xwe digirin. Ne li bona xatirê çavê miletê Kurd tê. Berjewendiyê wan îro ez dimeyzênim ino hebûn û xewitbûna Kurda di Sûrî de. Çiqa Kurd xurt bin îro berjewendiyê Amerîkî pê tê meşandin. Ji ber ku bedîl ji Kurda ji Amerîkî re tune ji xeyrî Kurda pê ve. Taban ez na em dûr nabînin. Amerîkî wê bixwazin ku ino têkiliyê wê bi Tirkiyê re bimîne. Tirkî bi vê dê îro Doktor. Erdogan wek çawa gef li Efrînê dikir û dixwar, niha gefan dide Rojhilatê Çemê Firatê jî. Gelo ev ne berjew yanî berovajiya hevdû tê? Stratejiya nû tenha jî amaje pê kir te got, Amerîka wê di Rojhilatê Çemê Firatê de bimîne û herdem Erdogan radigihîne ku ew wê derbasî Rojhilatê Çemê Firatê bibe. Ew ê çawa were çareserkirin? Ez bawer dikim ev namê ha ne yê Erdogan, name yê Rûsî ne. Bê çilo Amerîkî dextê dibirine ser Rûsya ji bonî Idlib, ew ji kê di îro Tirkiya defeynê tehdidê ji bonî va nama ji Amerîkîya re bişêne yanî. Taban ev ne berjewend ev namê ha yê wextê ku Rûsya dibêje Tirkî berjewendiyê Tirkî tê tê meşandin. Bes ez bawer nakim inu wê karibe wê gavê bidê di hundirê Rojhilatî Furatê de. Ji ber ku heta roja vêkê dîkê ew lihevhatina neqeba Amerîkiya û Tirkiya de ser Menbecê nehatiye danîn. Em ên wê Erdogan bêje wela me têkiliyê temamî kirine bi ser Menbecê tu dimînî yekî siyasetmedarekî Amerîkî wê derkeve wê bê tiştekî wilo tune ye. Ez bawer dikim li vê li gor da li gor meyzandina me wê qizincîke Kurdî di hundir wê Sûriya werê de bê de amadekirin û bi taybet yanî bi alîkariya bi alîkariya hebûna Amerîka di hundir wê Sûrî de û ez bawer nakim ku nû Rûsya wê dijî vê karî bike. Rûsya wextê ku vê nakokiyê dixuliqênê ne ku nû dijî Kurda ye, dijî mafê miletê Kurd e na. Ew bi xwe dixwaze berjewendiyê xwe di hundir wê Sûrî timayî de bimeşîne. Sib wextê ku Amerîkî derkevin ez bawer dikim nû Rûsya bi xwe jî piştgirtiya miletê Kurd bike. Bes ev ne dikeve xaleke dî de taban hov serê na karê careke dî biaxive lê ez dimêzênim inu Amerîkî wextê ku Tirkî vê tişta hat bêjine Amerîkiya ne ku inu wela Amerîkî wê qebûl bikin. Tirkiye namayê dişîne. Tirkiye wê daxwaziya xwe bike. Tirkiye wê xwazibê dîsenekê taban timam herema Kurdî bixê bin destê xwe de bê çilo Efrîn îro xistiye bin destê xwe de bi navê opozisyona Sûrî de. Ez wê baweriyê de me û ev axiftina ha ew yanî daxwaziya ha Tirkiyê ser nekeve. Li gor axaftina te em karin bêjin ku eger heye rêveberiyeke kurdî kurdî hevbeş li rojhilatê Çemê Firatê de dirust bibe. Ji xwe ev xalayek emîn e ya ku her car eşkê da em dawa dikin, her car em daxwaziya xwe vê dikin. Ev ne wextê ku bê amadekirin, tiştekî halo bê danîn heta welew ku ser xal ne lev werin. Hingî ez bawer dikim îro îlanekê axiftina Amerîkiya bi xwe jî kê di ber barê roj Sûriya werê de wê xurtir bê. Wê alîkariya wê na ji hêza Kurd re xurtir bê. Lê heta niha di meyzênê em têkiliyê Amerîkiya bi bi îdara zatî re ya hevî re di warekî ramyarî de negihaye wî warê ku piştgirtiyayê bike, hemû di warê leşkerî de ye. Yanî dikarî bêjê mêtoda, edadeke pêk tênî ji bo nî berjewendiyê xwe. Lê wextê weke weke te gotî, got soba levhat ne levhatinek, ez nabêjim levhatinek, lê levhatinek ez bawer nakim çê bibê. Bes dikarin ser xal ne lev bikin. Îdare na pev re bimeşînin. Yanî bidine xuyakirin û ev herema ha bi navê miletê hêza Kurd timamî tê meşandin. Wextê ku gihane vê barê yanî biryarê ha û dane xuyakirin ji civaka navdewletî re û îro hêzê Kurd timam vê de amade na çi bi levhatin çi bi hilbijartinê bê Hingî ez bawer dikim îzyanekê alîkariya dewletê giring yanî heta Rûsya jî wê alîkarîke dî ew têkilî dî bi herêma Kurdî re bike yanî. Doktor, di destpêka axaftina xwe de te amaje pê kir ku eger heye nakokî li ser Efrînê çêbibe di navbera Amerîka û Rûsyayê de, ew nakokî wê çi be? Taban niha yanî ez xwe di wê warî de me piştî Idlib Efrîn a. Yanî ya ser Efrînê wê gelekî xirabtir bê ji Idlibê. Taban Idlib Idlib niha ya ku sekinan de sê çar xalê wê hene em naxwazin ser bisekinin pirs ne li wir de ya. Ya Idlibê îro li vê derê wê komê yê dikarî opozisyona Sûrî di Idlib di Efrîn de wê zêdetir bibin. Li herema herema Efrînê wê bibe ez bawer dikim yanî ma heremeke gelekî ku nakokî di nav de gelekî xurt bibin di navbera em ê bêjin di navbera rejîmê û Tirkî de. Li vê dê Rûsya û Amerîkî wê levhatinekê bikin ka ev ev hebûn û nebûna Tirkî di hundirû de, hebûn û nebûna opozisyonê di hundirû de wê çawa bimîne yanî. Ez di wê baweriyê de me û di vê dema werê de wê zordestîke gelek ew dikarê bê nexweş êşeke gelekî meztir wê ser herem yanî miletê me Efrînê de werê. Bes di piştî vê nara de ez bawer dikim piştî ku Idlib zelal bibê û wê ka opozisyonê çi jê bikin wextê ku ev na bê de xuya kirin hingê ez bawer dikim wê Efrîn vegerê Kurdistaniya xwe û Efrîn wê vegerê pey bin destê Kurda de Yanî di çi di destê Rûsya de bê, di destê rejîmê de bê ya jî çi vegerê meseln herema Kurdî ya Rojhilatî Furatê. Amerîkî ew xwe berjewendiyayê marûf Amerîkî hê jê yanî jê paş neketiye dixwazê Efrîn parçek bê ji Rojhilatî Furatê û di wê rê ve xwe bigihênê ser Behra Spî. Ev hê plan li cem Amerîkîya heye. Ev vê planê welew hinekî xwe jê daye paş bes hê li ser masê ye û hê jikê ser vê de yanî carna tê axiftin. Û Rûsya xweşik vê dizanê ji ber wilo jikê nakokiya gelekî di Efrînê de zêde dike ne ji bonî dijê miletê Kurd ji bonî ku plana Amerîkî neçê ser. Û ewêna Tirkî xiste hundir û de ji bo vê planê derxê. Bes di dema werê de ez bi hewer dikim wextê ku ji opozisyonê xilas bibin wê piştgirêka miletê Kurd di Efrînê de ew dikarê piştgirêka Efrînê Wê bêhtir li aliyê Kurda bê. Baş e Doktor Doktor Mehmûd pirsa min ya dawî derbarê penaberan de ye. Gelek hewl ji bo vegera penaberên Sûriyê ji bo Sûriyê têne kirin. Çi Urdun be, çi Tirkiye, çi welatên hevsînor bi Sûriyê re be. Gelo garantiyek, damanek heta niha ji bo penaberan re hatiye dayîn yan na? No, ne garantî ne ji aliyê rejîmê ve û Rûsya wextê ku tiştekî dibêje ne garantiyê di navdewletî nehatine danîn û ne ji aliyê United Nations di Heyetül Mutehîde de ti garantî heta îro nedaniye. Heta ne zû de Ebî Qeydeh bû wezîrê penabera yê yê Libnanê got ku kesê ku kesê ku diçe Sûrî em nizanin çi jê tê kirin. Tê yanî. Nûçe ji me nînin û em nikarin wan bibînin. Heta yanî komîteyê derve jî yê navdewletî jî tê têkilî bi wan nekirine ka çi ji wan hatiye. Xala di dû ew îna bi xwe şexalîke gelekî giring got. Got inu me qaîme yanî weke vê me lîstê penabera me dane sû rejîma Beşar, rejîma Beşar niha ketiye vî warî de nava dihilênê û deynê yanî ne ew miletê xwe yê ku xwaziye vegerê Hineka ji wana nahêlî herê û nike nahê yanî nahêlin vegerin. Yanî weke gotî dineqênê. Ew wîna got ku ez bawer dikim ev axiftina ev tiştê hatê kirin ji ber ku dixwazê yanî cidebûneke netewî ew dikarî mezhebî dixê nav kesê ku dixwazê vegerine Sûrî de. Teban dixwazê herema biguherê. Yanî heremê yanî piçikekî direkt got ku heremê Elewî yê Şîî dixwaze zêde bike ji ber ku û wezîrê derve yê Libnanê yekî Şîî ya ew ne bêhtirê wê ne alîkariyê dike ku hemî penaber vegerin. Bes penaber vegerin gelek mercê wê vê dê derdikevin. Yek jê û gotin ku yên kesê navdewletî yê United Nations jî gotin ku em nizanin ev kesê ha Sûriye wê xorta bigirin dîsa bixine yanî bibine eskeriyê wê key kê bigirin xine min zindana de gelo ka wê evê ha yanî vegerênin ji bo çi qizinciyê ya ya esasî ya rekê mîn got ku yê ku piraniya hetan ha ku vegerihane Xitiyar in, zarok in, pîrek in. Ev ê hatinê difikirin. Bes ji ber ku çima Sûrî ev derî vekir di destpêkê de bê merc û şert û piştre niha vêca merca dê ji ber ku Sûriye û Rûsya xwestin nav dewletî de bide xuyakirin û ev kesê hat temama baza bû ji ber ne ji ber rejîmê baza bû ji ber epozisyonê baza bû. Gelek spas. Gelek spas ji bo te Doktor Mehmûd Ebbas, şirovekarê siyasî, gelek spas ji bo zanyariyên te.